Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Beqera ayet destpêka wê ayeta yekê heta inşallah ayeta pênca em ê bibêjin gelî temaşevan Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev weşaneke zindî ye li ser YouTubeê em dixwazin çê bikin gelî temaşevanan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelî temaşevanê inşallah. Ev weşaneke zindî li ser YouTubeê em dixwazin ku çê bikin wek cerbandinekê. Ê me zehf ev weşana zindî me li ser YouTubeê me çê nekiriye. Me xwest ka em bielimin çilo çê dibê. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Allah Xwedê Teala çêtir dizanê ka mana van herfa çi ye Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la reybe fihi. Ev kitaba ha yani ev Kur'an ti şek û şubhe tê de nîne ku ji cem Rabbul Alemîn hatiye. Huden lil mutteqîn. Ji mutteqiya re, ji teqwadara re, ê ku teqwayê dikin ji wan re hîdayet û rêzan û nîşan in. Mutteqî kî nin? Ellezîne yu'mînûne bil xeybî. Ew ê ku îman û baweriyê bi xeybê tênin, tiştan ne li ber çav bawer dikin. Mesela Xuda em ho bi çavê xwe nabînê, em bawer dikin. Melaîket em çavê xwe nabînin, em bawer dikin. Cennet û cehennem em çavê xwe nabînin, em bawer dikin. Naxwe bawermend ew ên mutteqî ê ku baweriyê bi tiştê xeybê tênin. We yuqîmûne selat û li mêja xwe dikin. Heqê wê, şertê wê tênine cih. We mîmma rezeqnahum yunfîqûn û ji wî tiştê ku me daye wan, me kiriye riziq ji wan re, dinifiqênin, di riya Xwedê de xerc dikin. Ha ev in. Û dîsa mutteqî kî nin? Wellezîne yu'mînûne ewê ku îman û baweriyê tênin bîma unzîle îleyke bi wê Qur'ana ku ji te re hatiye nazilkirin îman û baweriyê bi wê tênin we ma unzîle min qeblîk û yê ku beriya te hatine nazilkirin îman û baweriyê bi wê jî tênin yanî bi Tewratê bi Încîlê bi Zebûrê we bil axîretî hum yuqînûn û evana bi axiretê jî baweriyê dikin. Haulaike ala hudan min rabbihim Ha ev in ê ku li ser rêka rast in ji teref Rabbê xwe ve. Yanî ji teref Rabbê xwe ve Xwe Teala berê wa daye riya rast we ulaike humul muflihun Aha ê di kar û qezencê de ê serfiraz jî ev in. Belê gelê temaşevana bila xêra we be înşallah. Vê qenala ma YouTubeê Lê bibine abone hevalê xwe dawetî wê bikin. Hevalê Nu'man selam da gotiye selamu aleykum aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xwedê ji we razî bê. Belê temaşevanê me hevalê Ezîz Xwedê jê razî bê ji me tev de înşallah. Gelî temaşevanê me got ka bi me di YouTubeê de weşana zindî çilo çêdibê me xwest em bikin. Hevalê Hemîd wî jî selam daye. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Niha temaşevanê me deh kes in. Xwedê ji we razî bê. Bi rastî ev wek cerbandinekê me çêkir gelî temaşevan me got ka di YouTubeê de weşana zindî çilo çêdibî. Hevalekî dî dua kiriye û dua xwestiye Xwe Teala ji me tev de razî be înşallah. Xwe Teala alîkarî me tev de be. Gelê tema be înşallah ku hûn va tiştê me di qenala YouTubeê de hûn parve bikin û hûn hevalê xwe jî li vê qenala me bikin abone înşallah. Ama niha 12 kes li me temaşe dikin hema ev her 12 bi xêra xwe çend heb hevalê xwe yê derdora xwe di telefona wa de qenala me YouTubeê vekin û bikine abone mala wan ava Xwedê ji wan razî be Xwedê xêra we qebûl kê. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.